Besê Hozat van mijaran di bernameya taybet de dinirxîne. Soykırımcı devlet aşılırsa, demokratik bir cumhuriyet sürecine geçilirse bundan en fazla elbette kazanan kadınlar olacaktır. Û bersiva pirsên rojnamevan Bêrîtan Semsûr dide. Önder Apo'nun en temel hukuki hakkı pazarlık konusu yapılıyor. Bernameya taybet Îro li gor dema Amedê saet 16:45, li gor dema Brukselê saet 14:45 hûn di Radyoya Dengê Gel de dikarin guhdarî bikin. Dengê Gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navê Danûçiyana Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 28 Çileyê 2025 sêşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin lê pêşî çend sernûçe. Dewleta Tirk a dagirker li gundê Zirganê bombebaran kir, ji heman malbatê sê kes qetil kirin. Parêzeran ji bo dîtina Rêber Apo serlêdan kirin. Hevseroka Konseya Rêvebera KCK Besê Hozat tevlî Televîzyona Medya Haberê TV bû. Gerîlayên Kurdistanê ji bejah û hewayî ve derb li dagirkeran da. Esedê bîlançoya şerê 27 ê Çileyê eşkere kir. Hîzbullahê dirêjkirina peymana agirbestê qebûl nekir. Dubare dembaş guhdarên hêja em dest bi berfirêha nûçeyên xwe dikin dewleta Tirk a dagirker li gundê Um Her Mal ê Zirganê bi sîhayan êrîş bir ser malekê ji heman malbatê sê kes qetil kirin. Li gorî agahiyan êrîş nîvê şevê saet di du nîvê de hatiye kirin. Di êrîşê de ku bi balafireke bê mirov a bombebarkirî sîha hatiye kirin ji heman malbatê sê kes şehîd bûn yek jî zarok bû. Her wiha çar kes jî birîndar bûne. Navê kesên şehîd bûne bi vî rengî ye, Îbrahîm Ubeyd El Siyad 50 salî ye, Hisên Ubeyd El Siyad 35 salî ye û Cemîl Mihemed Dehame El Siyad zarok e. Navê birîndar jî wiha ye, Şehadet Ubay El Siyad, Şerfa Emo El Siyad, Hindeham Selîmo, Sîham Deham El Siyad in. Parêzeran ji bo dîtina Rêber Apo careke din serlêdan kirin. Ji parêzerên Buroya Hiqûqê ya Sersalê Rêzan Sarica, Raziye Ozturk, Cengîz Yureklî û Mazlûm Dîn ji bo karibin Rêber Apo bibînin serlêdan kirin. Parêzeran ser li ser Dozgerê Komareya Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha daxwaza hevdîtina miwekîlên xwe yên din ê Îmraliyê Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî heman serlêdan hat kirin. Hevseroka Konseya Rêvebera KCK Besê Hozat di bernameya taybet a Medya Haberê de li ser pêşdeçûnên li Sûrî, herêmên xweser û ên Bakur Rojhilatê Sûrî wê êrîşên dewleta Tirk û armancên dagirkeriyê nirxand. Kerem bikin. Hevseroka Konseya Rêvebir a KCK Besê Hozat diyar kir ku heke hevdîtinên bi Rêber Apo re venegerin pêvajoyeke çareseriyê ku Rêber Apo jî bal kişandibû bingeha siyasî û hiqûqî ne pêkane şerê heyî bi dawî bibe. Neavakirina bingeha siyasî û hiqûqî tê maneya israrkirina polîtîkayên şer û înkarê. Niha dewleta Tirk li derê êrîşî Kurdan dike. Binesaziyê bombe dike, li herêmên xwe ser komkujiyan dike. Li bendava Tişrîn û Qereqozaxê berxwedaneke heybet heye. Di şexsê Bavê Teyar û Menîce Heyder Arîn Kobanê de hemû şehîdên Rojava bi rûmet û rêzdarî bi bîr tînim. Dewleta Tirk li dijî Rojava kîndariyê dike û dixwaze tola têkçûna berxwedana Kobanê hilîne. Rihê Kobanê îro li bendava Tişrînê xwe nîşan dide. Li ser xeta şerê gelê şoreşgerî li herêmê helwesteke xurt heye û gelên xwe yên li herêmê bi hurmet silav dikim, pîroz dikim. Besê Hozat berdewamî li ser komkujiyên dewleta Tirk ên li herêmê kir û xîtabî hêzên navneteweyî kir û got, Bi navê koalîsyonek li dijî DAIŞ'ê hat avakirin. Vê koalîsyonê di şerê li dijî DAIŞ'ê de bi Qesedê re îtîfaq çêkir. Demekê bi hev re li dijî DAIŞ'ê şer kirin. Hê jî dem bi dem hin tişt dewam dikin. Lê li Qereqozax û Bendava Tişrînê li hemberî Kurdan şerê dewleta Tirk û bermahiyên DAIŞ'ê dewam dike. Eger ev koalîsyon ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê hatiye organîzekirin, çima bi Qesedê re li dijî wan şer nake? Çima bêhelwest e, çima bêdeng e û çav li ber digre? Her roj gelên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tên qirkirin. Binesazî û qadên jiyanê tên rûxandin. Ev sûcê jenosîdê li ber çavên wan tê qewimîn. Ma hêzên koalîsyonê hene li wir? Bi awayekî yekîne û hêzên wan hene li wir. Çima bêdeng in? Li ber çavên wan diqewime. Hevseroka Konseya Rêvebir a KCK'ê li ser geşedanên piştî ketina rejîma Basê û Sûriyeya nû û faktorên Tirkiyê û hêzên herêmê jî nirxandin kirin. Besê Hozat got, Wê Sûriyê radestê Tirkiyê nekin. Wisa çapemeniyê de hewl didin serketinekê ava bikin. Lê ev yek ne pêkan e. Bandora Îranê ya li herêmê şikest, ev rast e. Dewleta Tirk li herêmê rikberê Îranê bû. Lê wisa ku Tirkiye xeyal dike nabe. Li herêmê Erebîstana Siûdî û Îsraîlê hene. Erebîstana Siûdî bandora xwe li ser HTŞ'ê heye û li Sûriyê jî bandora xwe hakîm dike. Dîsa Erebîstana Siûdî û Îsraîlê têkiliyên xwe pêş xistin. Erebîstana Siûdî li herêmê ber bi hêzeke hegemonîk ve diçe û wê bi serdana Trump re vê pêş bikeve. Yanê Sûriyeya nû wê li gorî berjewendî û ewlehiya Îsraîlê bê dîzaynkirin. Di vê dîzaynkirinê de roleke cidî wê bikeve ser Erebîstana Siûdî jî. Heke Tirkiye bi vê siyasetê dewam bike li Sûriyê tişta ku dest xistiye jî wê winda bike. Bi dijminatiya Kurdan û polîtîkayên qirkirinê yên dijî Kurdan wê Tirkiye mezin winda bike. Li herêma Zapê di çalakiyên hewayî yên Yekînên Şehîd Axîn Mûş de radarek, konteynerek û du kon hatin îmhakirin. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya HPG'ê li ser çalakiyên gerîla û êrişên artêşa Tirk a dagirker daxuyanî da. Daxuyanî bi vî rengî ye. Yekîneya Şehîd Axîn Mûş 24 ê Çileyê de li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê bi amûrên hewayî li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Bar hate xistin sîstemeke radarê hat îmhakirin. 25 ê Çileyê de li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê bi amûrên hewayî li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Amediyê hate xistin, konteynerek hat îmhakirin. 26 ê Çileyê de li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê bi amûrên hewayî li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Bar hate xistin, du kon hatin îmhakirin. Li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê, 23 çile de li qada berxwedanê ya Girê Bihar bi çekên giran li dagirkeran hat xistin. 24 ê çile li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên nîv otomotîk li dagirkeran hate xistin û liv û tevgera dagirkeran hate rawestandin, ev her du çalakî jî ji aliyê hêzên me yên YJA Starê ve hatin kirin. Êrişên artêşa Tirk a dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî. 22 yê Çileyê li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê tunelên me yên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî carekê bi teqemeniyên qedexekirî hat bombekirin. 26 ê Çile li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê tunelên me yên li qada berxwedanê ya Girê Amediyê carekê bi teqemeniyên qedexekirî hat bombekirin. Êrişên artêşa dewleta Tirk a dagirker di navbera 23 û 27 Çileyê de li herêma Xakurkê qada berxwedanê yên Lolan, Goşînê, Berbizinê û Şehîd Şerîf heşt caran. Li herêma Garê qadên Dêreşê, Dêrik, Girê Zengil, Ergene, Mêranê, Yekmalê, Girê Mesken, Deşta Kefya 22 caran. Li herêma Metînayê qada berxwedanê ya Bêşîlî, Serê Metîna û Şêlazê pênc caran. Li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girê Amediyê sê caran, bi giştî 38 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. 25 ê Çile li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girê Biharê 13 caran bi helîkopterên êrişê hatin bombekirin. Navenda Ragihandina Qesrê de bi daxuyanekî bîlançoya şerê 27 ê Çileyê eşkere kir. Daxuyanê de ev agahî hatin parvekirin. Dewleta Tirk a dagirker ji saetên sibehê heta êvarê êrîşên xwe yên li dijî gundên Bendava Tişrînê domandin. Ev êrîş bi balafirên şer yên bê mirov û çekên giran pêk hatin. Şervanên Qesrê de bersiva êrîşan dan. Yekîneyên Şehîd Harûn li Girê Seyîd Teral û Wargeha Leşkerî ya Şehîd Sosin sê caran li komên çete xistin. Di çalakiyan de hejmarek kuştî û birîndarên çeteyan çêbûn yan din jî reviyane. Her wiha wesayîteke çekeyan jî hatiye îmhakirin. Şervanan li gundekî nêzî Girê Seyîd Teral jî li noqteyeke çeteyan xistiye. Bi qasî hat tespîtkirin du çete hatine kuştin û sê jî birîndar bûne. Li eniya Dêr Hafîrê jî Yekîneyên Şehîd Harûn du çalakî li dar xistin. Wesayîteke eskerî ya çeteyan û çeperek hat îmhakirin. Paşê çeteyan hewl da derbasî Dêr Hafîrê bibin, şervanan bersivê êrîşê da û di encamê de çeteyek hate kuştin. Wesayîtek û hin çekên çeteyan hatin desteserkirin. Li eniya Pira Qereqozaxê çalakiyên şervanan hebûn. Li bendava kontrolê ya Girê Xwedê wesayîteke çeteyan kirin hedef. Di çalakiyê de hejmarek çete hatiye kuştin. Li gundên Qebir, Îmo û Girê Er jî şervanan li dijî çeteyan gelek çalakî kirin. Gelek çete hatin kuştin û birîndar bûn. Yekînên Şehîd Harûn jî li baregehên çeteyên li Girê Xwedê û Girê Newroz xistin. Li vir jî tankeke û noqteyeke noqteyeke çeteyan hat îmhakirin. Ji ber çeteyan ji şervanan derbên giran xwarin dewleta Tirk a dagirker bi balafirên şer gundên Qeseq, Tîna, Birhiso, Girik, Melha, Balafirgeha Sirîn, Girê Sêvê û ambarên genim ên Sirînê bi dijwarî bombebaran kirin. Gundên Qezeq, Tîna, Cata, Birhiso, Dîkan û Qereqozaqê jî bi obusan hatin topbarankirin. Di topbaran û bombebaranê de zirar li hêzên me nebûye. Mazlûm Abdî diyar kir ku di navbera wan û Rêveberiya HTŞ'ê de xetên bingehîn tu cudahî nînin, wan li hev kiriye ku ji bo Sûriyeyê tenê artêşek hebe û qesidê beşek ji wê be. Abdî got ku ew Hem fikar in ku divê rewşa Sûriyê bi diyalogê were çareserkirin û rê li ber kesên hewl didin noqteyan belav bikin, nakokiyan belav bikin bê girtin. Ebdî anî ziman ku ew niha kar dikin ka dê çawa beşdarî Kongreya Diyaloga Nîştimanî yan jî hikûmeta veguhêz bibin. Merhaleyeke nû yanî pêvajoyeke nû Sûriyê dest pê kir, îdî ava paşta nazivirin. Niha tu kes ne hêzên ê navdewletî heta hêzê herêmî jî heta gelê Sûriyê bi xwe jî hemî pêkhateyê xwe naxwaze careke dîn şerê nav xwe çêbe û dîsa zor dîsa pirsgirêkê mestir di hundirê Sûriyê de derkevin. Her kes dixwaze yanî ji va firsetê ku çêbûyî jê sûd bigire û rastî yanî Sûriyeke nû were avakirin. Hêzên navdewletî destpêkê hinekî bi tirs bûn lê her kî darê niha ewana em dinêrin ey wan siyaseta wan hinekî din zelal dibe. Ew dixwazin bi va îdara nuh ku ana Şam çêbû wan re dewam bikin. Lê heman demê de jî dixwazin biguherin jî. Ev îdara nuh ku nar Şamê kanibe em him guhertina çêbike him jî kanibe yanî em bêjin bi hinekî gavan bavêje. Birîkî pêş bikeve. Yanî pêwîst e ku destpêkê va şera were sekinandin. Yanî şertekî mercekî esasî ev e. Heta va şera nesekinandin ne em karin wekî yanî gelên ku niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, Şerqî Feratê jiyan dikin. Ne em karin wisa bi rehetî tevlî pêvajoya yanî a siyasî bin û ne jî ev hêzana karin ew bikin. Yanî bi me re şerekî ser mijarê esasî, mijarê siyasî, mijarê ku pêşeroja Sûriyê de girêdayî Ne ji ew kar me re wisa yanî guftûgoyan bidin meşandin. Ji ber vê ev e yanî ev mijarekî sereke ye û yek ji ew e yek ji şertê me yê esasî ne ku ji bo ku em karibin yanî pêvajoyekî wisa xurt siyasî xurt bi reva bibin ku ev êrîşê dijmantî ê ku niha li dijî va herêman têne kirin ku werin rawestandin. Xelkê Kantona Cizîrê ber bi Tişrînê bi rê ketin. Ji heşteyê çileyê ve gelê Bakurrojhatê Sûriyê li ser bendava Tişnê berxwedana nobetdariya parastina bendavê didomîne. Îro jî bi sedan şêniyên bajarê Hesekê, Til Temir, Dirbesî û Til Birakê yên kantona Cizîrê ji bo tevlîbûna çalakiya nobetdariyê ber bi bendava Tişnê ve derketin rê. Girse bi dirûşmeyan berxwedana li bendava Tişnê silav kirin û bi karwanê maşîneyan ber bi bendavê ve çûn. Bi berdewamkirina bombebarana balafirên şêrên bê mirov ên dewleta Tirk a dagirker li ser bendava Tişnê tirsa hilweşandina bendavê zêde bûye. Derbarê mijarê de Rêveberiya Bendava Tişrînê ji bo rawestandina êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çêtiyên li ser bendavê bang li civata navnetewî kir ku demildest destwerdanê bikin. Hûn dibînî jî li pişt min bendav heye ku ev nêzî du meh bûye bendav ji xizmetê bi temamî derketiye. Gorî ku yê ku li ser bendavê disekin li yê ku pê re eleqedar dibin ku bendav ve xeterekî pir mezin ve diçe ji ber ku ev du meh ne sekinîye ne av dide ne kehrebe dide û gelek ziyan madî gihîştinekî ye. Yanî netirsiyekî pir mezin heye ku ku av ava Çemê Firatê di bendavê de dibînî de gelek elektrîkên wir de gelek zirar bigihîjî wêkê û ew jî bi xwe re xetereyekî pir mezin tîne ku demê pêşo bendav were rûxandin. Yanî di gelek daxuyaniyê ku rayedarên rêveberiyên bendava Tişrînê dane diyarkirine ku pêwîst e bi rengekî acil ew mudexele were kirin ku ev bendav careke din têkeve xizmetê ji bo ku av û kehrebe bide gelek deverên derdora herêmên yê taybet em bêjin Alî, Tebqa, Meskenê, Minbic, Helebê, Kobanî, Sirînê ev dever pêwîst e werin aktîvkirin û av û kehrebe jî bigê vana ji da ku xetereyê pir mezin ku kê were bi xwe re karisetekê bîne were pêşiya wê bigirin û bendavê ji xeterekê hilweşandinê biparêzin. Ji serê salê ve li Başûr şeş welatî û du nobetdar ji aliyê dewleta Tirk ve hatiye şehîdkirin. Ajansa nûçeyan ANF'ê derbarê êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê bîlançoya encama êrîşan amade kir û got ji sala 1999 vir ve 720 kes bûne qurbanî. Di sala 2024 an de jî 33 kes şehîd bûne û 19 kes jî birîndar bûne. Trump bi israr e ku şêniyên Xezayê bide koçberkirin. Donald Trump di vegera ji li Floridayê de balafirgeha Air Force One axivî got, Şerîda Xezayê salên dû û dirêj mîna dojihê bûye. Ji ber vê yekê bi dîtina min mirov dixwazin li herêmên hîn ewle û rehet bijîn. Li ser pirsa ji çareseriya bi du dewletan a navbera Îsraîl û Fîlîstînê hîn hûn bawer dikin yan na? Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê diyar kir ku vê mijarê bi Serokwezîrê Îsraîlê Binyamin Netanyahu re di demeke nû demeke ne dûr de biaxive û got wê bê vê derê. Donald Trump roja Şemiyê daxuyaniyek dabû fikrê plana paqijiyê ya li Şerîda Xezayê anîbû ziman û xwestibû Fîlîstîniyên li vê herêmê ji bo aştiyê bişîne Misir û Urdunê. Cîhana Ereb li ber vê yekê rabûbû. Hîzbûllah dirêjkirina peymana agirbestê qebûl nekir. Koşka Spî ragihand ku peymana agirbestê ya di navbera Lubnan û Îsraîlê de heta hejdehê Sibatê hate dirêjkirin. Hîzbûllahê jî ragihand ku ev dirêjkirina peymana agirbestê ya bi Îsraîlê re ji bo sê Hefteyên din napejirêne. Sekreterê Giştî yê Hîzbullahê Naîm Qasim got, Em qebûl nakin ku muhleta vekişînê ya Îsraîlê rojekî jî werê dirêjkirin. Rojnameyên Erebî diyaloga Kurdan û koçberkirina Fîlîstîyaniyan nirxand. Rojnameya El Ereb têkildarî tevgerên dawî yên diyalog û Kurdan Nûçeyekê weşandiye û dibêje Rêveberiya Xweser li hemberî rewşa awarte ji gelek aliyan wê ketiye tevgerê û yek ji wan tevgeran jî yekkirtina helwesta Kurdan e. Rojname wiha dewam dike, Dibe di demê pêş de şandeyek yan ji komîteyek mîna ya dema lihevkirinê û yek û duyemîn Hewlêrê were avakirin. Ev lihevkirina Kurd bi Kurdan re Di navbera ENKS û QSD'ê de çêbibe armanc çi ew e ku şandeke hevbeş diyalogan li gel Şamê. bixe. Xuya dike ku pirsgirêk li pêşiya diyaloga Kurd bi Kurdî re nemaye. Rojname El Xelîcî derbarê pêşniyara Serokê Amerîka Donald ku pêşniyar dike xelkê Xezayê ji bo demeke bişîne Misir û Urdunê nivîsiye û wiha dibêje, Rojname pêşniyara Trump weke berdewama plana kevin ya têkçûyî ya zêdetirî 76 sal berê ku bi cîh nehatiye nirxandiye. Rojnameyê diyar dike ku ev pêşniyar li ser asta gelê Fîlîstînê asta erebî û navneteweyî nayê qebûlkirin. Li gorî rojnameya El Xelîc tiştê ku ji rêveberiya niha ya Amerîkayê tê xwestin ew e ku dev ji pêşniyarkirina planên wiha pûç berde. Rojnameya El Ereb jî bal kişandiye ser tevgera zêde ya li peravên Afrîka û wiha dibêje, Ji dema ku conteyên leşkerî yên yên Burkîna Faso, Malî û Nîjerê desthilatdarî girtine destê xwe ewlehî xirab bûye. Rojnameya El Ereb cih daye rapora Însiyatîfa Global a li dijî sûcên organîzekirî yên transneteweyî û dibêje çeteyên DAIŞ'ê ji destpêka 2023 ve li herêmê cihê xwe di çalakiyên aborî yên gel de digire û têgihîştiye ku avakirina têkiliyên baş bi xelkê re riya herî guncav ya kontrolkirina herêmê ye. Li gorî rapora Însiyatîfê çeteyên DAIŞ'ê xwe wekî dabinkirina debare jiyanê nîşan didin. Bi vî rengî dixwazin bidin xuyakirin ku ew layiqê desthilatdariyê ne û dikarin desthilatdariyê bikin. Belê gotan ji me nûçeyên nêr bû pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.